Di bin dirûşmeya Encûmena Jinan, bîranîneke niha û vîzyoneke pêşerojê ji bo avakirina Sûriyeke nû, Meclisa Jin a Sûriyê heştemîn salvegera damezrandina xwe bi şahiyekê pîroz kir. Bi sedan endamên rêxistinên jinan, Meclisa Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Kongra Star û saziyên civaka sivîl li Hola Burc ya Qamişloyê beşdarî şahiyê bûn. Di şahiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê jinên beşdar ve hate kirin. Axêveran diyar kirin ku weke Meclisa Jin a Sûriyê ruxmî hemû aloziyên heyî wan karîbûn xwe bigihînin tevahî jinên Sûriyê û ofîsên xwe ava bikin. Wek Meclisa Jin Sûrî me gelek gav di ve heşt salan de me pêş xist, me gavnî mezin avêtine. Ji ber ku me li sera sereserê Sûrî me xwe isbat kiriye. Me navendê xwe li her derê vekirine. Me li Helebê vekirî, me li Idlib vekirî, me li Der'a vekirî, me li Efrînê vekiriye, me li Swêde vekiriye, me li Ledqiyê vekiriye, li Şamê navenda me yî mezin heye. Wek Meclisa Jinê Sûrî me Yekîtiya Jina çêkir. Yekîtiya Jinê Sûrî me çêkir. Dibên sîwana vê meclisê de îro ro em dengê xwe wek jina Sûrî, êş û azarê jina Sûrî ji binpêkirinê bi heqê wê dibû. Ji îstiqlalê bi ji heqê jinê bû me gihandiye wek dibêje ciyê navnetewî. Em. Her wiha jinan anîn ziman ku îro jinên Sûrî xwe berpirsyarên şoreşa Sûriyê dibînin û ji bo azadiya jinên Sûriyê gelek kar û xebat dan meşandin. Jina Sûrî xwe berpirsyara şoreşa xwe dibîne. Ez karim bêjim yek ji armancê şoreşa Sûrî bi rastî di riya Meclisa Jinê Sûrî de yanî pêk hatiye. Zaten şoreşa Sûrî şoreşa em bêjin a kerametê hurriyê yanî li hurriyê wel kerame jin xwedî maf be. Fe îro Meclisa Jina Sûrî bi rastî em bêjin ev xalaya ji ew daxwaza şoreşa Sûrî pêk aniye. Îro em dibînin jin li hemû cihî cihê xwe digire. Îro jin bi rastî yanî bûye xwedî rol gelek em tev de yanî em dişopînin karê meclis jî di riya mekatibê we na li hemû hereman de ewqas çalakî û ewqas em bêjin kar û xebatê tê kirin piştî yanî tiştkî bi rastî pir giring e. Şahiya heştemîn a salvegera damezrandina Partiya Jin a Sûriyê bi pêşkêşkirina komên stran, muzîk û govendan ji berhemên xwe re bi dawî bû.